Piştî çar rojan ji kudetaya serbaziya Tirkiye malperê Wikileaks çendîn belge û emailên serekiyên Parta Dad û Geşepêdana Tirkiye belave kirin ku beşek wan peywendî bi Kurd û Herêma Kurdistanê ve heye. NRT di zincîra raportan de ew beşa belave dike ku peywendî bi Kurd û Herêma Kurdistanê ve heye. Li gorî yek ji wan emailan ku Wikileaks belave kiriye li 15 meha Adara îsal bi awayekê nehênî û taybet hatiye şandin. Behsa wê yekê dike Parta Dad û Geşepêdanê 200 milyon dolar wekû alîkarî dayîne Barzanî û çi amajeyek bi hikûmeta herêmê nehatiye kirin. Herêma Kurdistanê jî bi devereka jêr desthilata pêşmerge bi nav kiriye. Wikileaks belave kiriye. Pêdana wan 200 milyon dolaran bi Barzanî li hember ragirtina veguhastina petrola herêmê bûye. Bo heyameka demkî ew jî piştî wê yekê tê ku bi heyama 24 rojan hêla veguhastina petrola Kerkûk Yurmurtalik ji kar kev bû. Li gorî zanyarê nava emailê herêmê daxwaza alîkariya darayî li Tirkiye kiriye û nivîsiye Îdareya Pêşmerge bi sedema krîza darayî arîşe bo dirust bûne li pêdana mûçê fermanberan. Piştî karê têkderane daxwaza alîkariya madî li Tirkiye kiriye. Heman wê roja ku email hatiye şandin, NRT wî demê lîvçûn bo wê pirsê kir û Sefîn Dizeyî peyvdarê hikûmeta herêmê bi NRT got 200 milyon dolar wekû qerz ji hikûmeta Tirkiye hatine wergirtin. Lê wekû di belgenamê de derkevîtin ev qasê parey wekû harîkariyek ji aliyê Parta Dad û Geşepêdan dayne û behsê hikûmeta herêmê û Tirkiye jî tê de nehatiye kirin. Herwiha di raporta mehane Wezareta Samayên Sirûştî de behsa wê qasê parey nehatiye kirin. Wekû Wikileaks belave kiriye, piştî 24 rojan ji rawestandinê 11 Adara derbazwî demjimêr çarê piştî nîvro dest kir bi veguhastina petrolê ku beriya niha li 16 Şubatê li Urfa û li bajarokê Sîverk li Bakurê Kurdistanê borî kom bûbû. Her li ser wê pirsê û li wî demî berpirsên herêmê daxuyên cuda dan û beşekî ji wan amaje pêkê kirin ku hatiye teqandin. Li NRT li lîvçûn bo doseyê kir û eşkere kir ku nehatiye teqandin. Naveroka belgenamê jî selmandina dirustbûna lîvçûna NRT di meha Adarê de derxist.